Belê temaşevan hêja her li ser van mijaran mê biçin cem Hoşeng Osê ku ew jî çalakvan li gel me ye. Belê mamoste Hoşeng dema te baş bi. Mamoste Hoşeng şerê Reqayê bêdeng bûye û behsa operasyona Minbicê êdî tê kirin. Ji ber çi şerê Reqayê bêdeng bûye? Baweriya min li gor nirxandinên eskerî gelek ku gerek destpêkê herêma sînor were kontrolkirin, herêma Minbicê, Cerablosê, Ezazê vê herêma hanê ku bi tevayî ji bin kontrola DAIŞ'ê derxînin û û piştre berê xwe bidin herêma Reqayê. Ne ku mesele berovajî vê dîrekt berê xwe bidin Reqayê. Di xuya ye êdî plan vî rengî han diçe. Eger wilo bijî di warê leşkerî de û di warê tektîkên ku dorpêçkirina çûnûhatina yan jî astengkirina çûnûhatina endamên DAIŞ'ê ji hundirê Tirkiyeyê derbasê sînorê Sûriyeyê û wê ku rê lê were girtin. Encex piştî wê mere de dikare bêje êdî wê rê li ber kontrolkirina parêzgeha Reqayê jî vebe. Mamoste Hoşeng, tu dibêje di vê destpêkê de ew rê bê kontrolkirin. Baş e çima dest bi operasyona Reqa kirin, çima berî wê ne Minbic bû? Ê ji xwe cihê pirs ev bû yanî pirs dem yan jî rexne li vê hewldana han li vê plana hanê dihat kirin ku yanî gerek destpêk ji wir ji wir be. Di herêma Reqayê jî de xwexwiyayî tenê derdora wê yanî gundewarên derdora Reqayê ne ku bi di cî de derbasî hundirê bajêr bibin. Yanî destpêkê gundewarê derdora hawîrdorê Reqayê bû. Niha ew mesele rawestiya yê xwiyayê Amerîkî jî bîr birine ku nikarin yanî Vê plana hanê plana rizgarkirina Reqayê û derdorên wê ji rêxistina terorê a DAIŞ'ê nikarin vê plana hanê pêk bînin eger herêmên li ser sînorên Tirkiyê bimînin di destên DAIŞ'ê de. Xuya yê lihevkirinekî wilo yan jî qenaetekî wilo li cem Amerîkiya jî çêbûye lewra ku niha berê xwe dane herêma Minbicê. Belê mamoste Hoşeng, di dema ku behsa operasyona Minbicê hate kirin, Tirkiye ji aliyê xwe de hêza xwe li ser sînor zêde kir. Gelo tirsa Tirkiyê ji çi ye? Tirk her tim li dijî ku rolekî Kurda yanî kî bijî heta yanî PYD bi, ENKS bi, siyaseta Kurd di derbarê rola Kurda di hundirê Sûriyê de di bi Siberoja wê de, dahatuya wê de, di paşeroja Sûriyeyê de rola Kurdan nebe. Yanî eger enekese hêzek wê yê eskerî jî hebana, hêzek wê yê cemawerî xurt hebana jî wê Tirkiye li dij bana. Niha Tirkî ji wê meselê pir aciz yanî ku rêxistina terorê a DAIŞ'ê bi distê Kurda têk biçe, têk bibe eveya dibe tirs. Têk dixwazibû ku encamên siyasî li ser werin avakirin, destkeftên Kurda zêde bibin, rola Kurda li ser yanî li ser erdê di hundirê Rojavayê Kurdistanê de heta di hundirê Îtîlafê de jî ev hêzê dide Kurda jî ku di hundirê Îtîlafê de dema ku Kurd di warê eskerî de li dijî DAIŞ'ê de serkeftinan bi dest bixin ev hêzê dide hemû aliya yanî hêzê dide PYD'ê jî hêzê dide ENKS'ê jî ku li ser van encamên eskerî Hinek destkeftên siyasî jî werin bidestxistin. Tirkiye ji wê ditirse. Berê jî li dij bû, niha jî li dij e û sibe jî wê li dij be. Û ev liv û tevgerên eskerî dixwaze bi çekî wilo teşwîşî çêbike yan jî istifzazê bike. Ma berê eskerên Tirkiyê û sînorên Tirkiyê kontrol kiriye him ji aliyê bomba him ji aliyê yanî alavên elektronî. Berê yani tiştekî ku Tirkiye li sînorê xwe zêde bike tune ye. Ancax Tirk ji aliyê xwe bi ji hindir ve dika yanî gerek sînorê xwe kontrol bike, nehêle ku DAIŞ derbasî Tirkiyê bibin, evê kesê ku ji nava rêxistina DAIŞ'ê direvin derbasî Tirkiyê bibin yan jî kesê ku bixwazin. Tevlî bereyên şer, eniyên şerê DAIŞ'ê bibin ku ji dirbêhindirê Tirkiyê de derbasî Sûriyê bibin. Rojava jî, NATO jî, Emerîka jî vê xwesteka hanê ji Tirkiyê dixwaze. Ev du sal e zêdetir heta niha Tirk yanî û dewleta Tirk di vî warê hanê de gavên bi ewle û cidî ku baweriyê li cem ya Emerîkî ya çêbike ku li cem Ewropî ya çêbike ti gavên wilo berbiçav neavêtiye. Belê mamoste Hoşeng, PYD û çekdarên xwe her dem di warê leşkerî de pişta xwe bi Amerîka ve girê didin. Beriya demekê Tirkiye daxwazek pêşkêşî Amerîka kiribû ku operasyonên hevbeş li dijî DAIŞ'ê li Sûriyê pêk bînin bi mercê ku Amerîka alîkariya Hêzên Sûriyeya Demokratîk û çekdarên PYD'ê neke. Lê di heman demê de û piştî tenê bi rojekê Amerîka ragihand ku wê tu çek radestî PYD û çekdarên wê nekiriye. Gelo ev tê wê wateyê ku Amerîka naxwaze berjewendiyên xwe yan naxwazin têkiliyên xwe bi Tirkiyeyê re xerab bike ji bo Kurdan bi taybetî ji bo PYD'ê? Ev jî heye yanî niha têkiliyên Amerîka û dewleta Tirk têkiliyên stratejî ne, kevn in, hevalbendên hev in, endamê NATO'yê ne. Yanî ser asteya têkiliya Hem siyasî be, eskerî be, istixbarî be, ekonomî be, nayê mere nikare bi têkiliyê PYD'ê re bipeyve. Lê di van çend salên dawî de yanî hikûmeta Tirkî îdî yanî şiklî helîfê Tirka ye. Lê di warê praktîk de ne helîfê Tirka ye. Di 2003 de di dema yanî şerê li Iraqê jî de hikûmeta Tirkî asteng kir, nedixwest ku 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 Amerîka rejîma Sedam Hisên têk bibe û rola Kurda di têkbirina rejîma Sedam Hisên hebe. Di dewleta Tirk wê jî wê çaxê jî Amerîka bi tenê hişt. Niha jî piştî koalîsyona li hemberî DAIŞ'ê li hemberî terorê çêbûye, dîsa Amerîka naxwaze cih tê de bigire ji ber ku Kurd tê de li hemberî vê koalîsyona dema tê de cih digirin. Dema ez dibêm Kurd, Ez ne tenê behsa PYD'ê dikim, Kurdistana Iraqê jî di ndirê vê koalîsyona hanê de ye. Amerîka jî piştgiriya Pêşmerga dike, piştgiriya Kurdistana Iraqê dike. Li dijî DAIŞ'ê jî û wekî din jî, wekî nêzîkatiyê, wekî dewletê nêzîkî Kurdistana Iraqê û serkirdatiya Kurdistana Iraqê bibe. Ev Tirka aciz dike yanî. Belkî Tirk berê Li hemberî têkiliyên Kurdistana Iraqê Hewlêr û Washingtonê gelek aciz bû, tiştek bi ser nexist. Ditirse niha em dewleta Tirk ditirse ku ev ezmûne, tecrûbeya Kurdistana Iraqê li Sûrî jî dubare bibe. Îja hewl dide Amerîka dixwaze piçekî yanî ne pir aciz bike. Belê mamoste Hoşeng. PYD her dem berê xwe bi rejîma Esed ve dike. Lê balyozê berê yê rejîma Esed li Tirkiyê Nîdal Qebelan di ragihandineke tilfizyonî de got ku eger heye Şam û Enqera li hev bikin û li dijî ragihandina xweseriya Kurdan li Rojavayê Kurdistanê rawestin. Beriya demekê jî hate ragihandin ku biriya Cezair bi navbênkariya Cezair Enqera û Şam li hev kirine li dijî Kurdan. Baş e PYD çima berê xwe nade birayê xwe yî Kurd, berê xwe nade ENKS'ê, çima berê xwe dide rejîma Esed û her dem rejîma Esed pişta xwe dide wê? Ev pirsekî kevn e yanî ev pirsekî ku çima PYD bi helwest stendiye, çima cihê xwe li filan aliyê girtiye, Pirsekî gelek hatiye nirxandin û gelek hatiye rexnekirin jî yanî lê ev pirsa hanê eleqeya wê bi hewldanên Cezayirê û danûstendinên Cezayirê ku bixwaze rejîma Sûrî û rejîma Tirkî bigihîn hev eleqeyê wê tune ye yanî ana gi sibe PYD rabe ew rûpelekî nû bi eneke sêr veke ma gelo wê hewldanên Cezayirê têk biçe yanî yan jî meselen em ê bêjin wê tesîr li ser nêzîkatiyên rejîma Sûrî û rejîma Erdogan wê tesîrekî selbî yan jî bi asteng bike na ne wilo yanî piçekî pirs ne girêdayî hevdû yî yanî mere dikare Lê dema mamoste lê dema Kurd xwe bikin yek ku ew bihêztir bibin di wê demê de dikarin beramberî her rejîmekê rawestin. Gi bibin yek helbet wê xurt be. Yanî ev nîqaş jêr nabide. Yanî ENKS û PYD gi bigihêjin hevdu, hê Kurd bigihêjin hevdu, kîjan carî ku Kurd gihaştine hev, serkeftina bi dest xistine destket. Belê mamoste Hoşeng Osê rojnamevan ji Belcîka tu li gel me bû peyama te gihişt gelekî spas.